Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ji sûretê Rûm ayet 14 û berdewama wê. Rabbê alemê wiha ferman dike, Bismillahirrahmanirrahim. Ve yewme tequmus saetu Wê roja ku qiyamet wê rabe. Yewmeîzin hat wê rojê de yeteferreqûn ev mu'min û kafir, bawermend û kafir wê ji hev cuda bibin. Ka êdî wê çawa ji hev cuda bibin? Feemmellezîne amenû Heçî wanê ku îman û bawerî anîna we emilussalîhatî û emelê salih kiribin. Emelê salih yanî tişta ku Allah Teala emir kiriya, çiqa tiştê ku Îslamê gotiye baş e kiribin. Fehum awana fî rawzatin yuhberûn. Awana di wan bax û baxçeyê cennetê de ew ê keyfxweş bibin, dilşa bibin. Lê wa emmellezîne keferû lê heçî wanê ku kafir bûne we kezzebû bi ayatîna û ayetê me li virê qulibandine, ayetê me red û înkar kirine we lîqa'il axîretî û kafir bûne bi leqayhatina dawiyê yanî ku bê roja qiyametê em sax nabin û naçin huzûra Allah Teala leqayê Allah Teala nayên. Ha feulaîke vanê wilo fil ezabî muhzarûn awana di ezab de têne hazirkirin. Fesubhanallahî Subhan ji Allah re bê. Yanî tesbîhê Allah Teala bikin. Hîne tumsûne wextê ku li we bû êvar. Yanî di êvarî de tesbîhê Allah Teala bikin. Yanî li mêj bikin di êvarî de. Û behsa li mêja mexribê û eşayê dike. Û hîne tusbîhûn û wextê ku li we bû sibeh. Yanî behsa li mêja sibehê dike. Di van wexta de tesbîhata bikin. Li mêj bikin. Welehul hemdu fissemawatî wel erz. Di heft tebeqê asîmana de jî û li erdê jî hemd û pesin ji wî tenê re ye, ji Allah tenê re ye. Wa eşîyen û êvarkî jî tesbîha bikin yanî li mêj bikin ku behsa li mêja esrê dike. Wa hîne tuzhîrûn wextê ku li we dibê nîvro li mêja nîvro jî bikin. Ava di vê ayetê de her pênc wextê li mêjê îşaret dike, behs dike. Dibê di van wexta de tesbîhatê Allah Teala bikin. Yanî li mêj bikin. Yuxricul heyye minel meyyîtî Allah Teala saxa ji miriya derdixe. Mesela wî însanê sax ji tilopek ava mirî, ji wê hêka dayîkê û ji wê ava bav wî însanê sax çêdike. Ji wê ava mirî, ji wê hêka mirî Allah Teala însanekî sax çêdike. Ve yuxricul meyyîte û miriya derdixê mînel heyyî ji ê sax. Wê tilopa avê ji însanekî sax derdixê. Ve yuhyîl erza û erdê sax dike ba'de mewtîha piştî ku erde mirîbû wê erdê careke dî bi baranê îhya dike. Aha we kezalike tuxrecûn. Aha hûn jî bi vî hawayî hûn ê ji qebrê xwe wene derxistin, hûn ê wene sax kirin. Êdî ana Allah Teala wê hinek ayet û nîşanên ku dîlalet li ser azamet û qudret û yekîtiya Allah Teala dikin wê hinek ayeta ji me re bêje. Ayetê Allah Teala du qism in. Ayetê ku têne xwendin weke vê Quranê tişta di vê Quranê de û ayetê ku nayêne xwendin weke kaînat, dar û ber û erd û ezman û stêrk û roj û heyv û însan û heywanat û teyrik û geya û vîtamîn, kulîlk, bêhasil hemû tişt avane ayetên Allah Teala ne. Ayet mane yanî nîşan. Yekîtiya wî, qudreta wî, azameta wî bi me dê nîşandan. Haydî we min ayatîhî ji ayetên Allah Teala ya en xeleqe lekum go ji we re çêkir en xeleqekum min torabin go win ji axê çêkirine yanî bavê wî Adem ji axê çêkirine. Summa peyra Îza entum win beşerûn, win bûne însan ji xwînê û ji goşt, tenteşîrûn û win bela bûne li ser wê erdê. Bavê wey Adem ji heriyê, ji axê çêkir û piştre êdî win bûne goşt, xwîn û êdî win bûne beşer û însan û li ser wê erdê win bela bûn. Ev Ayeteke ji ayetên Allah Teala. Û dîsa, Ve min ayatihî ji ayetên Allah Teala ya, En xeleqe lekum ku ji we re çêkiriya min enfusîkum ji nefsa we ezwacen zewc yanî jin xuliqandin. Got mesela Adem ji heriyê çêkir ji axê û jina wî Hawa jî ji nefsa wî, ji bedena wî xuliqand. Wî di wan însanê dî jî ji ava zilam û pîrekê, ji ya bav û dayikê avana çêdibin. Ji we re ji nefsa we Zewc yanî jin çêkiriya lîteskunû îleyha ji bo ku hûn li cemê bisekinin, sebra we werê, hedana we werê, hûn li cemê ulfiyet û hejêkirinê hûn bibînin. We ceale beynekum meweddeten we rehme û di nava we de hejêkirin û merhemet û şefqet û dilovanî kire nava we de. Di navbera jin û mêr de hejêkirin û merhemet û şefqet jî yê xistiyê de. Ha inne fî zalîka ha di va tiştê ku hatî gotin de le ayatin li qewmîn yetefekkerûn gelek ayet hene ji qewmekî ku ji xwe re tefekkur bikin, bifikirin di sinetê Allah Teala de, di eserê ka ku Allah Teala xuliqandiya ji xwe re bifikirin gelek ders û îbret tê de hene. Mesela dibê di navbera we jin û mêra de hejêkirin heye, merhemet heye. Ew ê ku ne jin û mêrê hebin bi heramî pev re radibin û rûdinin ku dibê em sevgiliyê hebin, em eşîqê hebin, em aşiqê hebin nizam çi, evana vir in. Hejêkirin û merhemet di nava we de tune ye. Hejêkirin û merhemet di navbera jin û mêr de heye. Û dîsa we min ayatihî ji ayet û nîşanên Allah Teala ne xelqus semawatî wel erzî çêkirina asîmana heft tebeqe asîman wel erzî û heft tebeqê erdê. Avana jî ayetên Allah Teala ne. We îxtîlafu elsînetîkum newekhevbûna zimanê we, cudabûna zimanê we, we elwanîkum û rengê we. Eva ku zimanê we û rengê we ji hev cuda cuda ne, ne wek hev in, ha ev jî ayetên Allah Teala ne. Înne fî zalîke le ayatin, di vir de muheqeq gelek ayet hene lil alimîn, ji ê aqilmend re, ji ê xwedî hiş re, ji ê xweyî ilm re gelek ders û îbret hene. Mesela li vê ayetê dide fêmkirin bê çawa erd û asîman ayetên Allah Teala na, roj û heyv û stêrik bê çawa ayetê Allah Teala na, eynî wilo her zimanek û her rengek ew jî ayetên Allah Teala ew jî ayetên Allah Teala na. Ne wek hebûna zimanê we û ne wek hebûna rengê we ayet in. Divê ku naxwe em li wan ayeta xweyî derkevin. Em nehêlin ku ew ayet winda bibe. Naxwe bila her milet zimanê xwe ji bîr neke. Tu tirk bê, tu ereb bê, tu kurmanc bê, tu îngilîz bê, tu çi bê bila bibe. Tu kurdî bi zarokê xwe re bi kurdî biştexila. Bila ew zimanê kurdî ew ayet winda nebe. Wexta ku tu tirk bê tu bi zarokê xwe re bi tirkî neştexilî, tu kurd bê tu bi zarokê xwe re bi kurdî neştexilî wê çawa bê? Ew ziman hindo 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 piço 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 ew ê winda bê were jibîrkirin. Eynî weke niha îro zimanê kurdî hatiye jibîrkirin. Heta niha zimanê kurdî nehatibû jibîrkirin. Çima? Bi xêra dayîka ku dayîkê me bi tirkî nizanîbûn. Heta niha dayîkê me bi erebî nizanîbûn. Dayîkê me bi tirkî nizanîbûn. Ji mecbûrî bi me re bi kurdî diştexilîn. Ana veya ku em bi kurdî zanin. Bi xêra çi ya? Bi xêra dayîkê me. Ku dayîka me bi tirkî zanîbane weke ê niha ê vî zemanî. Wê bi me re bi tirkî ştexilîbana niha me nizanîbû kurmancî. Lê evê niha êdî zarwê wa, zarwê wana ji bo ku bi tirkî zanin êdî bi zarwê xwe re bi tirkî diştexilin, bi erebî diştexilin. Ewanê li Ewropayê bi zimanê Ewropayî bi zarokê xwe re diştexilin. Êdî zarwê wa nema zanine bi kurdî. Zarwê wa bi kurdî nizanin. Ava ev ziman yaw tu digel ku tu bi kurdî zanê. Ê weke min mesela niha ê di vê zeman de ê niha bi kurdî jî zanin bi tirkî jî zanin. Tu bi kurdî zanê te bi zaroka xwe re tu neştexlî bê. Zaroka te bi kurdî nizanê îdî ew ê çawa bi zarwê xwe re îdî bi tirkî îdî wê bi kurdî biştexlê. Ya vaye ez bi kurdî zanim ez bi zarwê xwe re bi kurdî neştexlim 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 îdî zarwê min siba îdî wê çawa bi zarwê xwe re îdî wê wê bi kurdî xeber bidin qet û qet ji xwe nikarin. Ava îro ez bi kurdî zanim. Ez bi zarwê xwe re bi kurdî xeber nadim. Zarwê min tiştikî fêm dikin lê nizanin xeber bidin. Tiştina fêm dikin dibê wala ez anlamış dikim lê ez nizanim Kürtçe konuşmuş bibim. Demêze demêze na. Ez Kürtçe anlamış dikim lê ez konuşmuş ez nizanim konuşmuş bibim. Ez zaf anlamış nakim. Demêze demêze de were de were. De were li vê ecêbê. Yaw tu piçekî anlamış dikê. Îdî zarwê te ji xwe qet û qet anlamış jî nakin. Te anlamış dikê konuşmuş nabê. Ew zarwê te siba ku mezin bibin zarwê te ne anlamış dikin ne konuşmuş dikin. Ev kurdiya wa ye ha. Dibê min telefonê li te aramış kir. Tu çima telefona te qapalî bû? Dibê yaw dibê sabahtan ez te aramış dikim aramış dikim. Ev 20 defa 10 defa ez te aramış dikim. Tu li min gerî donmîş nakê telefona te a qapalî ya. Demêze demêze ev kurdiya niha ye ev kurdiya. Ka êdî zarwê te wê çawa fêm kin. Êdî heta ku zimanek bibe ziman dibe ku ji xênî xeberdanê ha êdî me got ev ziman bi xêra va dayika ye ev yek û bi xêra alimê kurda alimê medresa got heta niha va alimê medresa di hicirka de di hicra de dersa feqeyê xwe bi kurdî digotin me de digel ku dewleta kurda nîne jî digel ku zimanê kurdî mekteb nînin jî Alimê me, melayê me, şêxê me di medresa de, di hicirka de her gundekî pê şeş heb, neh deh heb feqihê wa hebûn. Xwe Teala ji va gundiya razî bê ku tayîna gundiya didane wan. Û wa seydaya jî bi qasî qeweta xwe di wê hicirkê de di wê camiyê de nihdi hev feqeh dersa wa digotin zimanê erebî, Quran û hedîs, kîtabê fiqhê bi erebî diwergerandine bi dersa kurdî, bi kurdî ji wa feqeha re digotin. Di hicrika de, di medresa de, di feqehtiyê de a zimanê kurdî bi xêra va seyda û şêxa, mala û bi xêra va dayikê kurda û unda nebû. Lê ji niha û şûnda ew ziman hindo hindo wê unda bibe. Fêm bû? Dibe ku êdî ew ziman ji xeynî xeberdanê bibe zimanê nivîsandinê jî. Ziman ku ne zimanê nivîsandinê be, tu nizanibê bi wî zimanî binivîsênê ew ziman dîsê miriya. Dibe ku ew ziman zimanê xwendinê be, tu zanibê pê bixwînê. Mîsal kîtabeke kurdî a na weke vê Quranê, ev meala Quranê ye bi zimanê kurdî. Ev Quraneke bi zimanê kurdî ya. Wergera wê. Got tu nizanibê bi kurdî bixwênê û binivîsênê. Ew ziman dîsa ew ziman nayê hesibî. Fêmbû? Ya bi kurdî xeber didê lê nizanê ku hate nivîsandinê nizanê bi kurdî binivîsênê. Bi kurdî xeber didê mesel niha digerê. Bavê wî li ma çiwe bajêr Pîreka wî lê digerê dibê ma çi lazim e, ez çi bênim? Dibê wela sabarê me nemaya, sabar bêne. Dibê wela pîvaz nemane, pîvaza bêne. Dibê wela xwêya me nemaye, xwê bêne. Dibê wela avbacana me nemaye, dibê avbacanê bêne. Çî dî bêne? Dibê wela melkesekî jî bêne, melkes. Dibê goşt bêne, xwê bêne, filan tiştî. Çi dibêje bi kurmancî dibêje. Eyaw de ka êdî binivîsêne. Dibê ka li ser kaxezekê binivîsêne deqena ji bîr nekim. Yan dibê ka bi masajê binivîsêne telefonê bişêne masajê. Êdî wextê ku masajê dinivîsênê nabê savar. Dibê bulxur, soxan, tûz, salça. Supurge bi tirkî dinivîsênê. Yaw heta na te bi kurdî te digot. Te te telefon kir te got wala sabarê me nemaye sabar bêne pîvaza bêne abacanê bêne xwê bêne goşt bêne melkes bêne. Bize te hemû te te bi kurdî gotin. Ê got bê kaygî binivîsêna nizanê bê savar dibê bulgur. Nizanê bê pîvaz. Pîvaz nizanê binivîsêne dibê soxan. Yaw dibê pîvaz. Bila nivîsandina te jî bi kurdî bê bê pîvaz. Nizanê bê xwê dibê tûz. Nizanê bê melkes dibê supurga. Yaw de bi kurdî binivîsêne. Fêm bû? Dîsa we min ayatî ji ayet û nîşanên Allah Teala ya, menamukum billeylî wennehar, ew xewa we ye bi şevê û bi ro, we îbtîxaukum min fezlîhî, ku hûn ji fezla Xwedê, camêriya Xwedê hûn ji xwe re digerin, yanî hûn dişixulin, dixebitin, îş û karê xwe dikin ji bo rizqê xwe. Înne fî zalîke la ayatin lî qewmin yesmeûn, qewmekî ku guhdarî bike jê re ders û îbret hene. Û dîsa we min ayatî ji ayet û nîşanên Allah Teala ya, yurîkumul berqa, berqê şanî we dike, berq. Berq te dî wextê ku baran tê xurxurra ewra êdî beledî divedin dibe brûsk, berq ku divedin xewfen Tirs tê de heye wa teme'en û hêvî jî tê de heye. Bi wa berqa tirs jî çêdibe mo ditirsê û hêvî jî hêviya baranê heye. Newlo. Ve yunezzilu mine's-semai ma'en û ji ezmana avê, baranê nazil dike û feyuhyî bihil-arza bi wê baranê Erdê sax dike ba'de mewtiha piştî ku erdeke mirî bû. Ha inne fî zalîka muheqeq di va tişta de le ayatin gelek ayet hene lî qewmin ye'qîlûn qewmekî ku ji xwe re aqil jê bigire qewmekî ku aqilê xwe bişuxilîne ji wa re gelek ayet hene di va tişta de. Belê gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja ameyî dîl vê dirê. Dersa xwe em ê bi dawî bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.